Hêvîdar dema te xweş be. Tu li nexweşxaneyê ye, beriya niha jî me got gelek koçber êdî rastî zehmetiyan tên bi taybetî bi hatina werza havînî re. Bêtir zarok bi van nexweşiyan dikevin ez bawerim. Li Kobanê jî em dikarin bêjin rewşa avê li wê dekê zehmet bûye piştî ku stasyona gundê Şêxler ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatiye xerakirin, hatiye armancgirtin. Sedema van nexweşiyan çi ye? Ez dixwazim ji te nas bikim, bêtir li ba kê derdikevin? Her wiha alternatîf û derman textor dibêjin çi? Çawa dikarin were serrastkirin? Kerem bik. Belê a rast dema te û hemû kesê ku li me temaşe dikin xweş bê. Em niha li nexweşxaneya Kobanê ya Miştenûr in. Ev nexweşxane ya esasî di Meha duwazdan de di destpêkirina êrîşên dagirkeriya Tirk li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet Kobanê ev nexweşxane hate talankirin û wêrankirin, tiştek li şûna wê nema. Piştî ku cihê wê hate veguhestin niha cihekî wê nû çêbûye û her kes berê xwe dide vê derê. Ev nexweşxane du beşên wê hene, him yê nefsî û him jî em dikarin bêjin yê tibî yê tenduristî ku di hundir wê de Nexweşiyên hundirîn heye û yê zarokan heye û yê jinan heye. Yê dîtir jî yê nexweşiyên pskolojî, kesê hane ku di rewşên nefsî yê nebaş re derbas dibin tê li vir tên tedawîkirin. Him jî beşên wê nû hatine vekirin yê nexweşiyê ling yê bi şekir û him jî yê bi şekir him jî şuştina em bêjin gurçikan li vê derê tê kirin. Rastî jî wekû faydeyekî pir mezin e ji bo xelkê Kobanê, xelkê gundewarên derdora wê him yê Sirrînê, hemû kes berê xwe dide vê derê. Em wê bêjin niha bi hatina havînê re ew e ku sedemê germahiyê gera zarokan ya di nav em bêjin bajarê xwe de yan jî çûyîna gundan yan jî cihê hane ne baş ku nêzî dibin yan nexweşiyê ku ji kesekî din derbasî kesekî dibe ew derketiye pêş. Nexweşiya em bêjin sorik, gur wekî din leşmaniye jî heye. Min ji bîr kir ez vê yekê bêjim. Leşmaniye jî li vir tê tedawîkirin. Ew jî nexweşiyeke ku ji hev gelekî pê dikevin û zû zû jî nayê îlackirin. Ji bo ev nexweşiyên ku di demsala havînê de derdikeve pêş, ji bo ku em ji wan re hîn bêhtir agahiyên berfereh, sedemên wê, riya çareseriyê, em ê ji bijîşka bi navê Evîn Elî derbasa vê derê be, biborîn Evîn Xelîl Keremke. Mamoste tu bi xêr hatî. Spasiya we dikin li ser va alîkariyê ku ji bo jinan û zarokan dikin. Niha sedemê vê yekê çi ne û niha nexweşiyên ku herî zêde derdikevine pêş, dikanî navê wan ji me re bêjî çi ne û bi çi rengî derbasî îsanekî derbasî yekî di dibe? Destpêkê siba we giyan bi xêr be, hûn jî bi xêr hatin. Bîne ku em zanin niha germayî dest pê kiriye, yanî derecetê heraretê gihîştî 35an e, 36an e û em berê jî zanin ber û ku va germiya were jî pir eşkbûn hebû, baran tune bûn, kulik û ecac û xebra jî pir hebûn. Vaya gişkî jî dêlînê em bên veyruset pir bibin. Veyruset pir bibin, pir tekesur dibin û tê de tefrat jî pir çêdibin. Vaya jî dêlînin nexweşî pir çêbibin. Nexweşî hane mu'dî. Wextê em dibên mu'dî yanî ji şexsek ku pê dikeve dêlînê şexsî hember wî jî pê keve bi yanî bi ede bi êjmarê hane pir mesela digê dehan û sedan ehyanen digê derecê webe jî çêdibin. Niha ez vê yekê bipirsim yanî sedem jî çi ye? Germahî tene ye yan jî tiştekî di heye ku ev zarokana yek pê yekî pê dikeve û li Kobanê jî zêde bûye. Ji berê de jî van nexweşiyana hebûn. Ji min bê di temenê zarokan de yanî her mirovek salê carekê yanî bi temenê xwe tevahî di emrê xwe de carekê bi sorikan dikeve. Ew nexweşiya ji ku de hatiye? Niha germayî tesîrê xwe heye, ekîd tesîrê xwe heye. Yanî germayî bi xwe nexweşiyan çêdike û bînê min gotî eşkayî hebû veyruset pir tekesur bûn û germayî dêlînê xwarinê ê ne pak jî çêbibe yanî xwarin pîs dibe zû zû û hûn zanin wada îqtîsadî niha ê milet pir yanî çetin e pîs e fe yanî carna îtîrar dibin ew xwarinê hane em bên pîs bî bi zarîyan din li enê zarî birçî dimînin îjbarî dixwin vaya jî dêlînê nexweşî. pir çêbibin. Niha em ser nexweşî hane te digotinî sorik heye, mekitok heye, gur heye ew cereb ew nisaxî gurê lişmaniya vana vê fetrê de em dinêrin yanî ededê xwe pir bûne ma îna nisaxî ne lazim e ne bi vê îjmarê bin yanî bi îtîbar luqahat jî henin em didine zariyan luqahatê van nisaxiyana heye meselen ê mekitokan û ê sorkan heye lazim e yanî van nisaxiyana dernekevin nêv mileta bes em dinêrin tevî werga dîsa van nisaxiya bela dibe ye nêv zariyan de û heta cem mezinan dîsan em dibînin ne têne vê derê li cem me mistewsefê. Ez pirsekê bikim niha dermanê em bêjin tedawiyê ku ê nexweşî laşmaniya sorkan û mekutok û nexweşî gurê va dermanan cem wa têne peydakirin hene derfetê wê? Erê dermanî va nexweşiyana gişkî li cem me tê dîn. Î lişmaniya û hebê salê bernamecekî xwe yê îlacî heye înê du cara derziyan di heban de em lê dixin. Kertê nexweşan em çêdikin, tewarî xwe didine wan em dibên filan mew'idê de dikê dîsa vegerî cem me ye. Teqrîben sê çar îna dirêj dike. Ku me dê heb rehet nebû em fetrakê îstîraha di îna dinêke û dîsa dest pê dikin. Ê gurê, ê sorkan, ê mekitokan dermanî van nexweşiyana jî li cem me heye. Taban em bên dermanî xwe heye tenê vaya ne qolay ye li ser me ne em bes dermê didine nexweşan û here. Vana gî telîmet pê gerek in yanî em li sax re qasî ku tu kê wana re şorê bikî wana we'î bikî faydê dibînin bi tirî dermê. Derman î tewrî hane qolay ye ku em ji wan re emir bikin û bi wan din. Tamam herî dawî ez bipirsim niha yanî tedbîrgirtin ji van nexweşiyan ji bo ku kesek pê nekeve yan dayik ji zarokê xwe pê nekeve, zarok ji dayikê xwe pê nekeve, belav nebe, gerek e çi bê kirin heta ku xweparastin ji nexweşiyan bê kirin? Niha ber û giyan lazim e em bi mekteban dest pê bikin. Bi îtîbar van saxiyana î pir cem zariyan û hedanatan de pir çêdibe. Em yanî. Ez va şorî xwe ji mamistan re dikim. Lazim e wan balî xwe ser zariya din wedî kesek canî xwe pir dixurînê. Lazim e bana xwedî vî zarîkî bana fehmkirin bidî. Yanî nisaxiyek niha bela dibe ew ya gure kî hevalê xwe yê sefê gî pêxe ye û efradê aîle yanî em bên xwişkê xwe ne dî xwe yê bavê xwe yê ji kê gî pêk kevine. Fe kanê ji wan re bêje ino lazim e xwe biparizê li mal rûnê fetrakê xwe îlac bike derman bike û dûre tekra vegerê mektebê. Vayî ji mektebê de em dest pê bikin ne tenê van saxiya wekî dinê me kitok ew sor ke dîsa dî ku ser zariyekî eradê xwe lê bêli dikine dikê xeberê xwediyan dê ye û lazim e li mal rûnê ku heta rehet dibe. Wekî dinê jî meselen em bên cîhane ku pir zehmê tê de çê dibe misteşfa ne mistewsefa ne va cîwanî jî Dîsa em bên pir zêde edwa çêdibe, şexsekî darê şexsekî li enê zehmê pir çêdibe. Niha me ku tu ku sorik bi mucered ji ber wî şexsî bibênî jî vaya dêlînê bi melayînan veyruset têkeve wî ewê wê mesahê wê elanê û ku deh zarî li wê derê bin wa deh zariyana kê gî pêk kevine. Gelek spas ji bona te keda we sax bê. Belê a rast wekû ku we bi xwe ji devê bijîşka nexweşîn hundirîn ya jinan û ya zarokan bihîst, gerek e tedbîr bê girtin ji ber ku bi hatina germahî re gelek nexweşî zêde dibin û pir zû belav dibin taybet jî dema ku li dibistanê zarokek zarokekî di pê dixe. Em yekê vê yekê ji bîr nekin jî Her wiha em bêjin vê nexweşxanê broşûr jî belav kirine. Ev yên nexweşiyên sorkan û yê sorkan in. Heger hevala me me re bibe alîkar. Yanî ji bo nexweşiyên sorkan li zarokan tên belavkirin. Ji bona ku malbatê wan jê re bixwînin û xwe jê biparêzin riya çareserî û parastinê di vir de heye. Ev jî ji nexweşiyên gurê ye. Bi vî awayî niha nexweşxaneya Kobanê ji bo parastina zarokan ev broşorana belav dike û ji wê zêdetir jî gotina wan daxwaza bijîşkan û desteya tenduristî ew e ku her kes xwedî parastina zarokê xwe derkeve ji bo ku rê li pêşiya nexweşiyan bigire û ji ber ku tenduristî ya herî girîng di laşê mirovan de ye. Belê hêvîdar bi rastî jî berpirsiyariya yekemîn û dawî dikeve ser milê dê û bav yê zarokan. Ji bona ke rê li ber girtina van nexweşiyan yan jî rê li ber belavbûna vê nexweşiya han di nava zarokan de. Gelekî spas got bawayekî zindî ji Kobanê li gel me hazir bûn û çekana me hêvîdar Heranî.